Ew jî ya xwe. Wekî li destpêkê em têne virê hindî zahî bite em tê gava vî dora befrê û cemedê. Em zincîra girê deyn û çînçikê hemî tal'ane û nişîvîne û cemede û ji ber silametiya me pitir e zincîra heke zincîr jî nebe bi ser nakevît heta çiyay ji ber cemedê û wekî de em çend hevalekî bi navê grûpê Duhok em hemî rojê cim'e têne vêrê bi xwe keyfekê dibeyn û zivrîne mala dixwe ve. Merema me ji va derketina yanî em ne tên trombêlê xwe diêşînîn. Ez poyekî ji wan ez trombêla xwe naêşînim. Her wesa hevalê min jî hemî wesa ne bes ez tenê vî grûpê hemî wesa. Em tên bo wek wek zewqekî yanî ez xwe bi xwe zewqî dibînim. Ez derkevim li nav befrê û bihêm li cihekî birîn me xwarê û li rêk rêkê wextê befr şinî dikevîtin rêkê vekem. Ev e bo min wekî zewqekî ye. Ez gelek cara meselen têm ez li Facebookê tînime xwar an live-a wextê ez digirim. Gelek dê rexnê li min girin dibêjin ma tu narîniye xwar ev e tu li kî ve ev e tu na yanî gelek rexnê li min digirin. Her car û bar em rastên cihet em ê em bînîn ku minasib in. Şofêrê me hindek nimayîşê ciwantir hindek nimayîşê ciwantir çêdikin bo hevala. Wekî hûn bînin maşallah hemî jî deblê to quwet in û tayrêt taybet ê xistînê û dikêşînin. Grûpê me yê 4x4 li Duhokê pêk têtin ji çendîn hevalên me ku gelek şarezayî di barê rêkên sext û di nav befrê de heye yanî hojîtina trombêlê rêkê sext. Ev grûpe teqrîben ev e du sê sala ke em heye hey gelek yanî gelek heval hez dikin bihêne nav vî grûpî de lê pa lê pa em neşên hin berçav nebûye. Ev trombêlên henê destkariya tê de hatiye kirin ji layê şofêrên we bi xwe ve. Hemiya bi xwe bilind kirîne ji bigire ji debla bigire ji tayirê taybet bigire. Hemiya guherîne dabû yanî dabû bi sanahî bikevîtin wextê têne va rêkê hosa nav befrê bîn nav teqnê bîtin her cihekê bîtin. Me em hindek caro me hindek hevalê teyn em bêjînê navê wan hevala wî grûpê min ê kiriye grûpê çiya û dorûbera. Buçî gelek hez çiya dikin û dorûbera û û em gelek cara mew'idî didef ê girê deyn filan rojê em dê derkevîn em tên pêk ve. Taban em nahên yanî ka hema sonahî biçîne erdekî. Em diçîne wî erdê ew erdê asê. Ka kes neşê biçî tê. Taban dîf ew diya xwe yanî ne em çîn û îstîhtar û ev tişt yanî dîf zanîne û ew diya xwe. Em agirî hel dikeyn hevalên me pêk ve agirî hel dikeyn xwarina bi xwarina bi xwe tînîn meselan masiye tikeye her tiştekî hebîtin em bi xwe şeva xwe pê diborînin yan jî roja xwe heger bêhn vedan bikin.